Dembaş Karzan Feqîme li cihê hevkarê xwe Luqman Asîhî dê bernamê tîroj pêşkêş ke. Gefên li ser zimanê Kurdî çi ne û ragihandin çawa dikarît li hember wan gefan rawestît? Erê, heta rênivês û zimanê ragihandinê tijî arîşe û kêmasî bin. Dê şêt bibî terêgir li hember lawazbûna zimanê Kurdî li dev takê Kurd. Dipirsîn bi dehan dezgehên medyayî li Herêma Kurdistanê hene. Durist e her dezgehek xwedî rênivês û şêwazekê taybet yê zimanê Kurdî bî. Zengîniya zimanê hemû miletan di hijmara diyalektên wê de ye. Erê, diyalektên zimanê Kurdî jî ji bo zimanê Kurdî dewlemendî ne yan jî arîşe? Gelo çima navendên akademiyên wekû zanko û peymangehên me xwedî rênivêsekî ne û di medyaya Kurdî de û rênivês nahête bikarînan? Erê ew rênivêsa zarokên Kurd li qutabxaneyan fêr dibine heman ew rênivêse ku rojname û govarên me nûçeyên xwe pê digehînin. Rojane bi dehan amêrên nû ji dahênana welatên biyanî û bi navên biyanî tête Herêma Kurdistanê. Gelo çima me neşiya navek ku tama Kurdî jê bihêt bo wan amêran bidanî? Li gel me bin, em ê digel mêhvanên xwe van pirsan yengeşek. Ew pirsên me li destpêkê azirandîn dê li gel du mêhvanên xwe gengeşe keyn Diktor Lezgîn Çalî şarezayê zimanî û nivêser û werger Li Hewlêrê mêhvanê me herwesa Ismaîl Tahir Cangî rojnamevan û nivêser li stûdyoya war li Duhokê mêhvanê me hûn her du alî bi xêr hatin. Diktor em dê li gel te dest pê keyn. Destpêkê min pirsî gefên li ser zimanê Kurdî çi ne? Zimanê Kurdî gefek li ser heye? Spasiya we dikim şeva we û hemî temaşevanên televizyona war Şeveka xweş bît. Ez destpêkê tişên bêjim gefeyê li ser zimanê Kurdî gefeyên gelek aşkira ne û kes neşitin mandel biket yanî kes neşitin bibêjitin zimanê Kurdî zimanekê ne di bin gefeyê de ye. Em dizanîn ku li Bakurê Kurdistanê hindî tête bîra min ez hêşta ciwan heta vê gavê dibêjin 20 milyon 25 milyon Kurd hene. Li dû rêjeya zêdebûna nifûsa Tirkiyê, divêt ew rêje niha ji 30 milyona 40 milyona jî derbas bibit. Lê li axir amarên herî dawîn yên ku li Bakurê hatine kirinê derdora 16 sadê ji xelkê wê derê bizanin ênî ciwanên wan dizanin Kurdî baxivin. Gelek aşkira jî dema mirov serdaneka Bakurî diketin, li xwaringehekê bîtin, li dikanekê bît, her derekê bît, Gelek kes hene yê ku dibêjin ez zimanê kurdî tê digem bes ez neşim bersivê bidem bi kurdî. Gelekê tonsa hene. Gelek hene dibêjin bavê min kurd bî bes ez ne kurd im. An ez kurd im bes bavê min kurdtir e ji min. Yanî li başûr jî li binxetê jî ne niha kerem berê xwe bikêne li Kurdistana me ya binxetê ya ku dibêjin Rojava niha her hebûna kurda bi giştî jî di bin xeterê de ye. Yanî Çi cê hindê ye ku mirov pirsyara wê biket ka zimanê kurdî di bin metirsiyê de heye an ne. Hema bûna me kurdê me ye kurdê me yê bin xetê jî niha di bin gefeya de ye di pîlangeriyeka cîhanî de bi dijê kurda. Bi rastî jî cihê daxê ye ku di sedsala 21ê de sedsala demokrasiyê, Baş e, yanî ew gef kî dikarît li ser zimanê kurdî nehêlît an ku rêgir bîtin li ser. Bi rastî jî dikarî nehêlîtin. Ew ew nehêlan çi ye? Mesela niha me li dû amarên etnologê û lêkolînên wan ew dora hindek dibêjin 7000 zimanan zimanan vê gavê li dinyayê hene ku heta sala 2100ê nîvek ji van zimana yanî dora 3000 ziman heta 3500 ji van ziva 3000 ji van 7000 zimana namînin. Gelek ji wan zimana ku em bêjinê niha. Bibûrin gelek ji wa zimanê ku em dibêjinê niha hene dibînî meselen mumkin e tenê pîrejinek pîremêrek ya mayê pê taxifîtin. Yanî ew bimirin êdî ew ziman jî mir. Yanî rojane mirina hindek zimana tê te ragihandin bi wa kesê ku va mesela li dû va mesela çin û dişopînin. Mumkin hemî wekî wekî şerên ku niha li bin xetê tê hemî roja nehêne ser ser televizyona û nûçeyan lê dîsa jî her roj roj hene ku zimanekê nû dimirît. Bo zimanê Kurdî jî tiştekê wiha heye. Yanî em dibînîn ne ne karê salekê dua ye bes du nifş sê nifşê dî hûsa biçin yanî heta li Kurdistana Başûr jî gelek gelek kesê me heye niha zarokên wan ev 10 sala 15 sala fêr bûne tenê wa dibistana dixwînin wan xwendingeha dixwînin yê ku zimanê wan ne Kurdî ye. Rast e îhtîmala li malê axiftina wan gel dayê babê ta bi Kurdî bîtin Lê li Herêma Kurdistanê jî dîsa axxwîndina wan li zanîngehên bibûrin li xwendingehên wekî Şweyfatê, li xaningehên xwendingehên wextê xwe yên ser teyara îslamî ya Tirka wek Îşq û Nîlofer û vana xwendina wa bi Tirkî ye. Li hindek derê dî îhtîmala bi Elmanî bîtin. Yanî tibabeka mezin ji zarokên Kurda li Herêma Kurdistanê jî vê gavê xwendina wan piranî bi Îngilîzî ye, bi zimanên dî ye. Wekî we bi xwe jî li destpêka bernameya xwe kerem kir, gelek ji van kesên ku heta di rojnameyan de, di televîzyonan de dixebitin jî zimanê wa yê kurdî ne zimanekî gelekî serrast e û Baş, em dê wek gelek cara pitir li ser rolê medyayê axivîn paşan lê mêvanê me Duhokê dê wergirîn em bizanîn medya dê çawa rolê xwe bînît di pirsa ew gefên ku li ser zimanê kurdî ne. Mamosta Îsmaîl cardin tu bi xêr hatî. Ew arîşeyên ku Doktor Lezgînî bas kirîn ku gefin li ser zimanê kurdî, medya û rojnamevanî dikarît wan arîşa kêm biker li ser zimanî. Bêguman, çimku medya yan dezgehê ragihandinê bi şêwekî giştî ew alav in yê ku zimanî xurt dikin, zengîn dikin, pêş ve diben, çimku ziman bi xwe alavekî yê zindî ye, çimku mirov xwedanê wî ye, hizr e, fikr e. Ji ber hindê Dezgehê ragihandinê bi rastî kevin jî da yanî heta wextê me radyoyek yan hindek rojname û govarê kurdî heyn çarçovekirî çaxekê çaxê berê da yanî yê çiyan vî zimanî parêzin yê çiyan zimanî pêş ve ben yê çiyan qonaxê baş bêjim Nûke jî bi wê armancê kar dikin nûke. E bêguman çunku tu zanî çawa bes gef li ser heke ez behsî gefê bikim ew e ku eger ev kenala ev rojname bêne rawestandin. Yanî bo nimûne wextekî sed rojname û govar li Dihokê derkeftin. Eger ez behsî 2007 2008 bikim wekî rewşa darayî ya baş xwe hindek senterê rewşenbîrî govar û rojname hebûn. Mixabin ev rike li badîna hemiyê heke em bijîn çarçove bikin sinorî dibînîn heşt neh govar û rojname bi tenê derdikevin. Ev e yekî ji wan metirsiya ye ku eger rojname û govar kêm bûn yan jî nehatine xwendin. Yanî xelk ezûf ji xwendinê kir. Ya dî bo nimûne qonaxekê de bîra min tê 2012, 13, 14 heta 15 kenalê Kurdî li Tirkiye hebûn. Nûke bes Piştî dawî hatina prosa aştiyê û hemî hatin girtin. TRT Kurdî bi tenê ya may. Ew kenalê bêjin yê dî hemî hatine ragirtin. Ew jî bi zimanê Kurdî ye lê bi siyasetek a Meşûle ez behsî zimanî dikim yanî. Yanî ew rol heye di pêşxistina zimanê Kurdî de. Çiko kulturê Kurd a û mirovê Kurd û axiftina Kurdî di wî kenalî de ya hey. Ji ber hindê ez bijme te yê xizmeta zimanî ke bila xizmeta siyaseta dewleta Tirkiye bite. Ew babetekî dî ye. Li vêrê mîdya çêtin bêjîn Kurdiyê biparêzîtin. Û berdewam qelem û xame û texa bijareya xelk tê de pişikdar bibîtin. Çiku em hemî derçûyê di wa xwendingehayî ne. Yanî eke ez behsî karwan û beyan û hawkarî û rojî Kurdistan û evan govar û rojnama bikim, ewana rûşenbîriya me ya ava kirî salê hefteya û heşteya bû nimûne. Ji ber hindê ez bêjim evroke jî berebabê nî evê bêjin yê piştî serhildanê an yê piştî duhezarê dîsa ew jî Yê di xwendingeha rojname û govar û medya û satelayt û radyo û heta dûmayê de derbas bîtin, ragihandin alavekî here serekî ye bo parastina ziman a. Yanî taybet jî bijim zimanê kurdî evro maşallah me dorê di 80 not kenalê asmaniyê heyîn. Wextê 80 not kenal hebin bi me'na soranî, badînî, bijin ev zaravê bakor, yê rojava, yê rojhelat, yê feylî, yê lorî, yê eva Hemî diêne parastin çunku kenal. Lê ew dezgehên medyayê ku nûke hene li Herêma Kurdistanê bi xwe ew jî li ser zimanekî Kurdî girtî nînin. Ne, ev jî ne arîşe. Ne, ne, naçê bît jî. Yanî nûke bo nimûne tu berê xwe bide hindek kenala li Tûnisê, li Mexribê, li Morîtanya ew erebî nîne ya ez li Bexda û li zankoyê fêr bûyîm bo nimûne. Heta lehca Xelîcî de bo nimûne. Ev e her çend Baş, ev e şêwazê axtin. Lê rênivêsa erebî hemû yek e. Ne nûke tu zimanê fishayê bide bide layekî. Ez behsî bijim zimanê lehcata dikem. Li me li Kurdistanê me rîşeka mezin a hey ku heta nûke me rênivîseka hevgirtî nîne. Anku êkê xelkê Kerkûkê û êkê xelkê Qamişlo û êkê xelkê Mêrdînê bi heman ziman an bi heman pît an bi heman heta bijin rênivîs ji bin bêsin. Ev e bi xwe biryareka siyasî pê dibêt ne biryareka roşenbîrî ye. Yanî 50 rojnameva mîdyakar û roşenbîr dê rîne xarê û dê biryarê de. Dewlet e dê biryarê de tin ev e zimanê peyrewêt ragihandinê. Ev e zimanê peyrewêt perwerdê. Ev e zimanê û heta dumahiyê. Eger ew çêbû ewî wextî îhtîmalet xîlalî 5 sala de 7 sala de ew zimanênî çê bibîtin. Ka çawa belê. Li gel me be. Doktor Mêvanê me bas li biryareka siyasî kir ku divêt yanî ew biryar çêt zimanekê girtî çêket. Nimûneyeka wiha li Tirkiya heye ku rênivêsa erebî ya Osmanî guhart bo latînî. Yanî Kurd pêdivî biryareka wiha ne ji bo ku rênivêseka yekgirtî hebît ji bilî hindê eger em behsî diyalektekî jî bikin bibîte standard. Mesela elfabeya elfabeya Kurdî ka Latînî bît an Erebî bîtin wekî Seydayê İsmail Kerem kir biryareka zêdetir siyasî ye yanî ji bo li berhindê ku yanî ne ne wekî salê em bêjin şêstê û heftê ye ku Kurd hema bi awayekê bindest bi rex karên dewleta meselen dagîrker ve xebateka roşenbîriyê dikir, rojnameyek dertêxist, kovarek dertêxist. Bîra min têtin, rehmet bîtin Miqedim Ezîz Akreyî salêt heftêya ji da, salêt heştêya da jî wextê tişt belav dikir bi Kurdî gelek cara bi tîpên latînî belav dikir. Her çend tîpên latîniyên ku yê bi kar tînan ne sedê sed ew tîpên latînî bînê ku niha li Bakur û Binxetê têne bikarînan an em giştî niha li Kurd her çar parçeya bi kar tînîn. Lê dîsa jî elfabeyeka latînî wî bi kar tîna. Ne xem bû ji ber ku ew belavok belavokên Partiya Demokrata Kurdistanê bûn gel wextekê de. Yanî boçûna we kîjan rênivês baştir e yanî kîşan elfabê baştir e? Yanî yanî bi dîtina min heker vê gavê Kurd rênivîsê yanî bibûrin rênivîs carê tiştekê cuda ye rênivîs li hev hatine li hev hatine ke em ser nivîsîna bikin. Lê elfabê ne rênivîs e. Merema min elfabê ye. Tu dikarî a belê. Elfabê bi dîtina min ne arêşeyeka mezin e. Me Kurda heger biryar daba heta ev ev tîpên erebiyên ku em niha li başûr jî bi kar tînîn. Me ev guhartine jî çênekiriban. Wek çawa ku klasîkên me wek Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî wana jî pê dinivîsî, me nivîsîban. Me çi arîşe nedibûm şertekê ku me li hevhatin heba li ser rênivîsê. Bo nimûne em niha gelek cara Kurd gazindê dikin rênivîsa me a Kurdî yanî Bi wê bi wê manayê ku eger rênivîsa me ya zemanê em bêjin Melayê Cizîrî wan maba, meselen ewa klasîkê me gelek cara gelek tişt nehatin nivîsîn pê da xwendin ya zehmet bîtin. Dîsa ew zehmet yanî dîsa Kurd xemê jê bixwin rênivîs yan jî elfabê. Du astê cuda ne. Astekê xemxwarinê ew e ku bi rastî elfabe bibîte yek ji ber ku em ji vê çarparçeyiyê û parçeparçebûnê bêne derê. Ew aliyekê meselê ye. Vêca çi em Kurd hemî biryarê bidin tîpên erebî binivîsîn an em biryarê bidin tîpên latînî binivîsîn. Reng renge ez bibêjim ez alîgirê tîpên latînî me ne ji ber wê ku min latînî pê baştir e ji erebî an erebî pê baştir e. Dîtina min ew e ku em li başûrê Kurdistanê ji ber ku biryar destê me de ye em şên bibêjînê tîpên heskeyî yanî hikûmeta herêmê biryarê bide tîpê tîpê çînî jî yê tîpê Kore û Japonî jî em kar bînîn ew biryar destê hikûmeta herêmê de ye. Em şên wê biryarê bidin li dibistana û baxçeyê savayan heta zanîngehan em elfabeya xwe bigorîn elfabeya çînî bi kar bînîn bo nimûne biryar destê hikûmeta herêmê de ye. Lê Kurdên me yên parçeyên dî bo nimûne ew yên li Bakur an heta li Îranê jî. Ew biryar destê we daniye ka ka çi bikin. Yanî vê gavê eger Kurdê me yê Bakur biryarê bide tîpên erebî jî binivîsîtin, ji aliyê hikûmeta Tirka ve dibît ku çi alîkarî bû neyê nekirinê û xelkek ku li ser bizava xwe yanî ya ne ya ne ya dezgayên hikûmî xwe fêrî wî wê elfabeya erebî bike dê bi wan geleka bi zehmet bîtin. Ji ber wê ez bimê bi Doktor ez Duhokê bikeme nimûne. Yanî dirust e eger gelek dezgehên medyayî li Duhokê hebin, her dezgehek şêwazekê taybet, gramerekê taybet bi xwe ve hebît bo gihandina nûçeyên xwe. Ev şêwaze dirust e? Ne ev ji ev aliyê duye. Aliyê yekê min got yekkirina yekkirina alfabeyê ye ku geleka pêdivî ye ji ber ku em ji vê parçebûnê derdikevîn. Lê aliyê dî me biryar da li ser çi alfabeyekê bît Êdî ew arîşe geleka mezin ye. Arîşa meztir ew e vê car rênivîseka êgirtî me hebît. Yanî meselen bo nimûne ez dibêjim heta kitêbên dibistanan yanî pola êkê ya destpêkê dibînî di laperekê de pey kelîma bûnê, peyva bûn bi sê renga hatiye nivîsîn. Carekê bi êk wawê bi tenê, carekê bi du wawa hatiye nivîsîn, carekê jî bi wawa qelew yanî heft ekser hatiye nivîsîn. Ev tiştekê gelekê gelekê kirêt e. Baş e pirsa yani divê cara pêşîn. Iraq qelew jî yanî gelek boçûnên cuda hene bo nimûne. Gelek in. Te di wergêrana kîmyager de du ir nivêsaye. Yanî kîjan te lê baştir e? Em ku min nivîsî ew ji aliyekê pragmatîk ve min bikar înaye ji ber ku ez dibêjim hindî mirov çêbîtin nuha ne wekî berê ye ku mirov qeleme binivîsît. Yanî piraniya xelkê niha bi kompûtera û keyboarda dinivîsîn. Çend tîpên te yên keyboardê kêmtir bin, yanî ew keyboarda te sinahîtir bîtin baştir e. Tenê ji ber wê ye. Yanî dûrênivîsîna min, yanî ez meselen gelek kurdê me hene dibêjin kurdiyê de çênabîtin du Du peyvên dengdar bikevine duyek bê ku çi dengdêrek navbera we de hebîtin. Yanî dubarebîna mebesta min dubarebîna dengdara ye. Ez wê wekî wê nabînim. Tenê rehetkirineka xwendinê ye. Mesela bo nimûne Dengdar merema te yên konsonant dibêjinê ne bizwên. Dengdar konsonant in erê dengdêr Ew vowel in. Yani ev Kewate ev ev arîşe ez bikar tînim. Alfabeya latînî çare dibît ez bawerim. Alfabeya latînî de jî wekî te kerem kir ji bo ji bo dengê rêya qelew çi peyvên çi çi nîşanên diyarkirî tê de nînin yanî wekî tîp nehatine diyarkirin. Lê ew di li nivîsa erebî de Wek te dît rê heftekê danêne bin hefteka biçûk. Kurdên me yên Sovyeta berê Ermenistanê wa erda jî ewan jî wextê dengê rêya qelaw wan hebî di elfabeya we ya latînî de dengê C hebî ji ber ku tu dizanî me eger tu berê xwe bikeyê di Kurdiyê de me du dengên Ç'yê hene. Çêka Baş ev, ev gotinên tu dikey çi carekê bûye projeyek bo aliyekê peywendîdar di konferansekê zimanî de bûye rasparde pêşkêşî hikûmetê bikin ji bo ku li ser hemû saziyan bihête sepandin bi vî awayî bihête nivêsîn. Hindî ez hindî ez haydar im tenê wekî tiştekê gelekê romantîk gelek cara hindek nivîskar an lêkolînvan an zimanvan dibêjin. Bes têgehiştina min taybetî ew ên ku biryar bi dest in, karbidestên vê hikûmetê ne, çi ji aliyê kulturî û roşenbîrî ve wekî em bêjin Akademiya Kurdistanê gelek cara wezîrên roşenbîriyê û perwerdeyê. Piraniya wan, piraniya wan alîgirên wê ne ku ev elfabeya me ya erebî neyête guhartin. Yanî bi rastî jî dibît gelek cara her ew Ew kesê ku vê gavê wezîr e, bi awayekî romantîk di civîneka normal de li gel hevala, li gel hevalên xwe yên roşinbîr behsa wê bike, bibêje tê elfabeya latînî bikêr tê. Bes wekî biryara siyasî nebûye biryara siyasî. Baş e, li gel me bimîne mamosta. Medya an ku ew rênivês û nivêsîna di medya kurdî de tête bikar înan, heman ew nivêsîn e ku zaroyên me di xwendingehan de fêr dibin? Ne, bêguman cudahiyet mezin ê heyîn. Ew peyrewê xwendinê evêt ku bo perwerdê û ji heta navincî û amadeyî jî gel evêt zankoyê jî têne çêkirin, mixabin ne ew mirovên evêt ku zimanê ragihandinê dinivîsin. Wan hîç têgihiştinek jî, rêkeftinek jî di navbera xwe de nîne. Anku du curê cuda yê di mirovan e. Yanî çar mamosta diçine Hewlêrê dê peyrewekî darijin, ew te zimanê perwerdê. Zimanê me yê ragihandinê jî bêguman ew bija zanîn û şarazayiya mîdyakarê me ye di jorê dengûbasa ve an yê amadekirina raporta ve bo nimûne. Li vêrê cudahiyê mezin ê heyn di zarava de, di peyva de, di rista de, di bijîn tiristina bijîn berperê yê pertoka û yê rojname û govara de. Ji ber hindê wexten bijîn du kom in anku du şêwazê jêk cuda ne. Zarokê me wekî li perwerdê li peyrewa dixînin, li êkê seretayî, li duwê, li siyê, li çarê heta dumayiyê. Ne ew zimane ev ê rojnama me pê derkevît, an ev ê radyoya me pê diaxivît, an ev ê televîzyona me pê Baş yanî kîjan dirustir e? Zaro ew ê zaro fêr dibin Yan jî ew ê em medya de dibînîn. Bêguman ew vêca dimînî din skanî kîşk lijne an kîşk jûra ristina zimanî hêztir e. Nûke bo nimûne tu çar pênc mamostayek av rêkey bibine lijne û peyrewî danin, pêdivî ye di bin filterekî re derbas bibî astê zimanî hêz bikevît êk ya di wê jî ew peyvê di neêne bi kar înan an yê di ber û va jî bi kar înana rojane bêne rastvekirin yanî her du wekî êk lê bêne kirin ka çawa Bo nimûne hîn li mîdyayê li televîzyona dê nûçeyêne nivîsîn dê di bin filterekî re çît dibiştê evê peyvê holê bikehe vê vê holê bikehe vê holê bikehe dariştina wê holê bikehe dî babetê zimanî. Îden li vêre zimanê yê qutabxanê ez nabêjim yê şaş e bes gelek kêmasiyê tê de û gelek tiştê ber û va jî zimanê standartê mîdyayê jî yê tê de hey. Her çend e mîdya bi xwe jî ya rêkeftinî Medya de şaşî heye in zimanî. Yê heyn bes kêmtir in. Kêmtir in û astê bijîn yê nivîsînê jî baştir e. Min bijim diyas nimûnekê bînim. Wextê bijîn kenal jî hemî wekî êk nebin, dibînî şêwazê medyayê jî têne guherîn. Yanî zimanê kenalekî ne nizîkiyê kenalekê diye. Lil'ilm her du ziman yê li Hewlêrê an yê li Dihokê an Dirist e yanî her medyayek Şêwazekê zimanî bi kar bînît. Yani yek diyalek bît bes şêwazekê dî. Ne ne yani şêwaz çi ye? Mesela gave heta du nivîser jî wekî yek nanivîsin. Yani nûke pertûkeka doktorî û pertûka mirovekî dî bîne bidane berî ast jêk cuda ne û herêkî şêwaz û ewlî xwe heye. Eve dirist e bes bo bi kar înana peyvê. Yani eve çi arîşe nîye tu bi rêka têkistî bizanî ev nivêsîre ev nivêsere ji kîjan deverê ye. Her du jî bo nimûne ji diyalekta kirmanciya serî. Axir ew jî ka kardan ew jî arîşeka mezin e. Yanî bo nimûne te pêşkêşkerê bernamecekî hey yê zaravê devera xwe diaxivîtin. Pêşkêşkerekê dî li şeva dîv da bernamecê wî hat. Pitir bas li zimanê nivêsînê dikin. Yanî ew fermî ye û cihê gengeşe ye. Manê ew mistelahat û ew zaravê ku têne gotin wisa têne nivîsîn jî. Yanî rojnama li govara. Mesela nimûneka zindî înim. Rojnamek li Dihokê derkeft. Sê birader her êk xelkê deverekê bû. Her berperekê rojnamê şêwazê wê deverê hebû çiko serperiştê wî berperî Baş e lê em şêwazê axiftina Iraqî û Misriyekê di axiftinê de dibînîn lê di nivêsînê de erebiyeka feshe heye. Ewan arîşa xwe çareser kirî. Lê em pirsa me yanî ya vî bernameyê ev e em çawa vê arîşê çare bikin bêyî ku ez Bo nimûne ez dê têkistê du nivê ser axînim, dê zanim ev ji Zaxo ye, dê zanim ev ji Akrê ye. Em dê çawa vê yekê êdî kên ku nivêserek diyalektekê binivêsî di kirmanciya serî tu nezanî ji kîjan deverê. Tu zanî axir vê gavê xelkê Zaxo jî ew dibêjin ya me ya Badîniya dirist e û kurmanciya bê kêmasî ye, Akrê jî we dibêjin, Amêdiyê jî we dibêjin û bijîn Kurdê Êzdî û xelkê dî jî we dibêjin. Heta gund bo gundî, du gundê bi rexê ve her êkî zimanê wî, fonetîka wî, dariştina wî an jî peyvê wî bijîn cuda ne ji gundê bi rex ve. Lîl'ilm her heman dever e. Eve ev arîşe dê bijîn bi hindek konferansa, bi hindek rasparda û miqererata, hindek çêkirina hindek ferhenga, hindek peyrewa û doma yê biryareka siyasî li ser hebît ku bêne ferzkirin. Ev e bes ev e rêk e. Rêk ne ev e em biçîn meselen li Diyarbekirê yan li Hewlêrê yan cihekê dî xirbe bîn, 200 mirov tê de amade bin û dû mayê miqereratê wan û tewsiyatê wan a ev çi ne çin yan jî kes bihayî nedetê. Demînît tu dê zengîntirîn ziman, ciwantirîn peyv, ciwantirîn riste bo nimûne dê li war bikarînî. Bes eger. Ew astê zimaniyê ciwan eger kenalekê dî her li vê dihokê nehate bikarînan an ber û vajî hate bikarînan yan jî bêjîn ev Edetê kevin ku ve sîh sal li Kurdistanê hey nemaba, divêtin min peyva xwe hebît. Yanî kenalek dê peyvekê bi kar înît, dê bêjîtin sotemenî. Êkê dî ji kerbê wî de ha, ji min wergire, dê navê wê kete şewatek. Êkê dî dê peyveka dî bo bi kar înît. Lil ilm hemî weqûd e ku kelîmeyeke îhtîmale bo sotemeniyê, bo gazê û panzînê Baş e, yanî ev e zorbûna peyva di zimanî de ta radeyekê dewlemendî ye jî ev karînana peyvên hevpar. Dewlemendî naçibî ser hesaba xelkî bîtin. Yanî bûn û bûne zimanê erebiyê de taybetmendiya min erebî ye. Şêrî 50 navê de. Bêjnê leythun we zargamun we nizanim heta dû bes nîne di rojnameyekê de tu bixînî leythek an zargamek an jî xedanferek hatibite bikarîn xir esed e. Tu dê peyva şêr bikarînî. Bila meselen xelkê deverekê peyveka dî bo şêrî an bo rêvî an bo tirî an bo keprê an bo çekî dî hebî. Tu dê wê bikarînî eva saîd bû. Çimko biçîk û mezin li ber televîzyonê. Yê zana û yê nezana, yê xwendeva û yê nexwendeva, yê xwedan bawerneva û yê nexwe. Îden tu dê wê peyvê bikarînî eva kehî. Yanî nîne di erdekî Ewa gelek tê tekarîna nav xelkê me. Ew ya kehî ye û li vê jî ew kehî bît. Yanî bû nimûne vê gavê di erebiyê de kelîma beherî ya heyî. Behrê gelê navê diyê. Bêjnê qamûs, bêjnê yem, bêjnê bes nîne li erdekî tu bêjî welat qenatekê mexrebî de aniyê behreynî de aniyê urdinî de peyveka dî ji bilî behr hate bikarînan. Ji ber hindê geleka şaş e ku em 4-5 naveka bo êk kelîme bikar bînîn li kenalekî vî rengî û kenalekî vî rengî û kenalekî vî rengî. Wextê peyvek kehî bû çiya çiya ye. Malê hinde navê dî jî kê heyîn. Bes vê tu wa bikar neyînî çiko çiya geleka berbelav bûy. Ew xala berî biga vê Baş e yanî ev ev êkgirtina zimanî ya karînana peyva yanî min pisyar kir li zankoya Duhokê standardek heye wan sîstemek heye her nameyek her nameka doktora yan masterê bihête nivêsîn ev e sîstemê wa ye şêwazê bikarînana zimanî ev gramerê ku tê da bikar înî vêt êkgirtî bît boçî evet medya da nîne. Xwezî heba, yanî daxwaza me xweş noto êke noto duê were ev e. Tu tiştekî çêke li rojnama evro an jî li cihekê dî. Bila hemî dezgehê diyê di ragihandinê bi radyo, televîzyon û rojname û govar be peyrew kin. Bila meselen 4-5 mirovek bên li êketiya nivîseran an rêveberiya roşenbîrî an cihekê dî em hemî dê wekî wî çêkin. Bes me hindek tiştê heye dibêtin ez jora xwe ya dengobasa şêwazê xwe wekî yê kenalekî dî lê neke. Ew peyvekê bi kar bîn bi dest kerbê dû de. Ka ewilî bila em vê merhelê derbas bikin ku em ji kerbê têko dû de guhorîna û bijîn ew diya nekin. Ya duwêş nîka tu wî peyrewê hey ev rû kesan ku Duhokê bîne li war tatbîq ke û li Duhok TV tatbîq ke û li hindek kenalê dî û li hindek rojnamê dî û li hindek govarê dî eyî wextî dê êtin Ez jî dê fêr bim çiko bû ragihandin mamostayê milet ye. Zor baş e. Yanî bû nimûne ev rûke min ewdiyek hebû dîdarek hebû cihêlekî gote min civata ewlehiyê. Civata ewlehiyê yekî wekî min bi kar nayînî çiko musteleheke hevel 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 ragihandinê yê nîşa wa cihêla day û ew dê fêr bin. Ew di serî fêr bin. Bîtin bi gavê dibêjin em hîn klasîk in, hîn wan Baş. wî zimanî bi kar tînin, ev ê Sebrî Botanî û Sadiq Bahaeddînî û heta domayê bi kar tîne. Vê gavê hinde tiştê diyê çêbûy gelek ji wana dezgehê ragihandinê. Zor baş e. Mamosta em diheyne ve defte. Doktor kî ye dêşêt dezgehên medyayî neçar biket ku xwedî rênivêseka êkgirtî bin û xwedî hem elfabeyeka jî êkgirtî bin. Bi taybet rênivês. Bi rastî wextê te desthelatek hebî tim navê hikûmetê gelek karan hikûmet karît birêve bibet. Bes bo miletên bindest û parçe parçe bûyî wekî Kurdistan ez gelek cara dibînim ev ev erk û bargiraniyet kevî te ser milê ew kesên ku xwe bi zana dadinên xwe pêşengê di vî welatî dadinên. Mixabin ez ê behsê devera me ya Behdî nakim. Gelek kes hene ji roşenbîrê me hindek caran astê berpirsyariyê de jin ye, astê berpirsyariyê de ne, astê rêvebirina dezgehên ragihandinê û weşanê de ne. Mixabinî ve wekî Seyda Îsmaîl kerem kir, kerbetê ku duke de dibêne ma bû çi em meselen wekî wekî Botanê bibêjîn. An nizanim bû çi em Wekî filan cir be. Ew miletîniyê de wextê te divêtin netewesaziyê bikey ev tişt divê bête piştgovehavetin. Yanî zengînkirina zimanî aliyekê standardkirinê ye. Lê lihevhatin bû wê ku meselen ez bo nimûne nimûneka wê bidim hingo. Zimanê Îngilîzî û zimanê Fransî her duk dibin hukmê desthelatê mîr û mîr û şayê tuwa ve hatiye hatiye pêgehandin. Yanî em bêjin zarê bajarê Lendenê û derdora wê bûye maka zimanê Îngilîziyê ku nûke em nasîn û zimanê Parîsiya jî teqrîben bûye ew ew maka wê zimanê Fransiyê ku niha em em dinasîn. Lê Elmanî ne wesa bûn. Elmaniya ji ber ku heta sedsala heta dûmahiya sedsala nozdeh jî gelek gelek rewşa we xirabtir bû ji me Kurda jî. Yanî meselen me Kurda renge 12 13 mîrgeh hebîne hindek hindek dema da ku gelek jimara mîrgehan zêde bûye. Lê Almanyayê de hindek qînaxê dîroka Almanyayê de heta 400 mîrgeha jî hindî ku min xwendî yê tebî. Yanî ev mîrgehê biçûk biçûk we nekiriye ku wekî Feransiya an wekî Îngilîza ji ber ku meselen şahekî hebî bi navê Louisê çardehê bo Feransiya biryara wî wekî Ataturkê Tirka biryara wî çi ye bila hemî Tirk bikin. Mîrê mîrgehê Almanya nehêlabû ew biryara navendî bête çêkirin ku bi ser hemî xelkê ku zimanê wan Almanya bête sepandin. Lê ew bargiraniya çêkirina zimanekî Almaniyê standard ku gelek gelek zimanekê standardê ji aliyê rêzimanê ve ji aliyê zengîniyê ve ji zimanê Fransî û Îngilîzî jî heger zengîntir nebît kêmtir niye şwa. Ew Kurdî jî zimanekê zengîn e yanî Diyalektên wê jî hene, peyvên wê miş hene, yanî ferhengeka mezin heye. Gelek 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 tu alî da Kurdî yek ji zengîntirîn zimanên herêma me ye. Meselen tu zimanê Tirkî niha zimanê dewleta dewleta Tirkiyê, Komara Tirkiyê berî wê 600 saleka eger ne ne bi timamî jî bi kêmanî li dîmayiya sedsala hejdê li destpêka sedsala nozdeh ve zimanê Împeratoriya Osmanî ji bo ji ber ku gelek cara Berî sedsala nozdeh yanî sedsala hejdeh û hevdeh wa heta dîwana Mîr Sultanê Osmaniya gelek cara axiftina serekî bi zimanê Farsî bûye. Gelek ji wa sultanên Osmaniya tête gotin ku dîwanê şe'ra an helbestên wan şe'rên wan yê Farsî hebîne. Lê zimanê Kurdî li ser vê bêdesalatiya xwe û vê ewêtiya xwe gelek zengîn e yanî ji aliyê peyva ve ji aliyê dariştinê ve mixabin Kurdan, yanî ku ez bêjim Kurd, ne mebesta min hemî gelê Kurd pê nayête tawanbarkirin. Ez bi taybetî çîna rewşenbîr û çîna ku xwe pêşengên miletê xwe dibînin, ez wana berpirs dibînim gelek cara, gelek cara keftine bin bandora du tişta ku her du jî derdên kujek in. Yek ji wan deverperêsî ye. Meselen niha yekê Duhokî gelek hene, ez naxwazim nava bînim ji ber ku gelek ji wan dikarin hevalên min yên nêzîk jî bin. Ez li vê derê naxwazim kesî birîndar bikim. Bes gelek hene dibêjin ma bo çi em zarî Em zarî di wetaniyê vekin, ma em jî ne mirovîn, ma em jî ne kurdîn, ma me çi ji wa kêmtir e. Enî li duhu li aliyê Bakur jî kesên wa hene. Dika hindek hene meselen êkê Diyarbekirî an êkê Mêrdînî jî renge wekî Seydayê Îsmaîl kerem kir hema ji kerba da ne nevêtin wî tiştî bêjîtin ew ê ku li Duhokê an Zaxo tête gotin. Eve bar eve derdekê Baş yanî ema bas li diyalektan kir li destpêkê. Ew diyalektên zimanê Kurdî Belê, fermo. Belê ev ev min got du derdên kujek hene. Êk eve ye yani ya ku em me nevêtin wek ew ê ku em xwe pêşengê zimanê Kurdî dizanîn. Me nevêtin wekî bo avakirina zimanekê ê girtî hazir bîn ji tixîbê devera xwe derbas bibîn. Yani em hemî cara wekî Seyda Îsmaîl kerem kir Em gundê xwe, devoka gundê xwe baştirîn devoka Kurdiyê datnên, divê Kurdiya resen ew Kurdî bî tu li gundê min pê tê te axiftin. Doktor. Ev tiştekî xirab e. Derbarey diyalektan yanî me çi mifaş peyvên diyalektên zimanê Kurdî wergirtiye. Ew diyalekt bo me dewlemendî ne yan jî bûyne arîşe. Seyda Karzan, ez bêjim heta vê gavê arîşe ne ji ber çi? Ji ber ku me rikmaniya kirê li ser deverperêsiyê. Yanî ev deverperêsiye nebîtin, ew diyalekt hemî tişên zengînî bin. Ca ez vegerême ser derdê duyê ku min got, yanî rewşenbîrên me û pêşengên me yên miletê me derdê wayê duyê yanî ser deverperêsiyê re ew e ku bi rastî em tiştê ku du naxwînîn an heme em diristî kêm dixwînîn. Yanî ez dê vegerême ser wê ji bo çi ez vê derdê duyê dibêjim ji ber ku tecrûba Elmanya. Miletê Almanyayê ser wê hemî parçebîna xwe re 400 mîrgehê twa hebîn. Yanî çi dewleteka êkgirtî bi navê Almanyayê nebî heta dîmahiya sedsala nozdehê zemanê Bîsmarkê de. Sala 1870 ya de ez bêjim Bîsmark şiya Almanyayê bikete yek. Dîsa jî hindek deverên wekî Nemsayê ku hingî Împeratoriya Nemsa Hungarya bû û hindek deverên Elmanyaaxêvên ku niha jî parçeyek in ji Komara Swîsrayê nekeftin navê Almanya ku Bîsmarkê ava kirê. Bes dîsaş yanî roşenbîrê Elmanî berî hingî dewrê xwe dîtibû. Yanî meselen ewil Încîla ku Lutere tercüme kiriye bû ser zimanê Elmanî. Lutere Devoka xwe nenivîsî. Yanî Lutere muhawele kir wextê Încîlê dikete Elmanî. Wesa bikete Elmanî ku Elmaniyek li her cihekê dinyayê bît bişêtin kêm zêde rehet tê bigehît. Yanî ev êk xwe bizaveke ku ez deverperêsiyê nakim. Yanî ji aliyê Luter ve ew tişt hate kirin. Piştî hingî jî gelek kesên ku gelek kesên ku dest nivîsînê kir feylesûfên wan ji Kant e, Fichte ye, Hegel e, Nietzsche ye, nizanim Schiller e, Goethe ye evana hemiya. Yanî wextê xwîndevanê di me, roşenbîrê di me tiştê wa dixwînd wekî nimûneyên nimûneyên bilind yên edebiyata xwe û zarî wê nimûneya bilind vedikin hêdî hêdî rêk beriv çêbîna zimanekê standard çêdibît. Ji ber ku tu êdî deverperestiyê nakey, te divêtin tu wekî Fîxteyê binivîsî, te divê tu wekî Şîlêr û Gûteyê binivîsî. Me Kurda mixabin ev tişte nekiriye. Yanî em gelek cara me divêtin hemî cara çer çerxê em Doktor yanî ku me dibistanan de, qutabxaneyên me de Wekû nimûneya pêştir te înayî wekû mamosta jî bas kirî arîşe tê de hebin ti pertûkên qutabiyan ku hêj zarok. Her wesa dema şevê jî pêş televîzyonê rîn te xaran ku rojnamekê bixînît hem dîsan ew ziman jî tijî arîşe bin. Kewate takê Kurd li kîjan jêderî zimanekê dirist werbigirît. Takê Kurd gunehbar niye di vê beynê de. Yani yê ku gunehbar dibînim ew rewşenbîr û pêşengên me ne. Mesela bo nimûne hevalekê rêzdarê wekî cenabê te. Heker hindî bişêtin nimûneyên edebî bixwînît, nivîsînê min bixwîne, nivîsînê Seydayê İsmail jî bixwîne. Misoger ez û ew wekî yek nanivîsîn. Bes em hemî muhawilê bikeyn Yanî ku bizava me ew bîtin em gehîne zima ji ber ku dîtina min xelkê me gelek cara xwe li ser peyva aloz diket. Wekî vê gavê Seyda İsmail jî got ka çend peyv têne gotin bû yek bû yek derbirînê. Lê ya ji wê giringtir çêkirina zimanê standard da çêkirina zimanê standard da ya ya giring rêziman e. Bo nimûne Kurdê me yê Kurdê me li Dihokê nûke jî digel da bîtin. Me tewang ya may tewandina tewandina peyvan wextê bîte berkar yanî ew doxa ne raste rast doxa tewandî da. Bo nimûne tu dibêjiyê Ehmed çû lê Ehmedî got. Tu nabêjî Ehmed got. Yanî ew Ehmed ku dikevî ew Ehmedê gotê yanî doxa tewandiye doxa yanî yanî em bêjin nîşana regezî werdigrî. Yanî ew ne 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 mesela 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 nîşana regeziye. Yanî ez ez bo birayê xwe wisa bêjim. Yanî te hindek cênavê te wekî ez ez û ez û malbata wê yanî ez e ew e tuyî meselen emîn hûn navê ser be û te kom elê komeka cênavê dîteyê tey ku dikevine malbata minê de yanî tu li kîrê minê dibêjî tu dibêjiyê min şûna wê heger te got Ehmed dive bêjî Ehmedî heger te got Şirîn dive bêjî Şirînê li şûna minê Vêca Kurdê me li Behdîna bara pitirê ev tişte gelek awayekê xweriskî û xwezayî yanî hebîbê ku xwe xwe bidene zehmet û zoriyê hemî hema li malê dixwe wisa fêr bîn. Lê mixabin niha berê xwe dikêne ragihandinê de ji ber bandora zimanê erebî ye ji ber bandora zimanê tirkî ye ji ber ragihandina mixabin ya PKK ez nizanim. Gelek cara mesela ez dibînim manşetê rojname Doktor baş e. Wê jî mixabinî gelek bibû ez mesela wekî manşet Ez wekî manşet bibûre ez xilas kim. Mesela her mal tele wextekî rojnama war derdikeft. İhtimala vê gavê jî CG'ye tingu da derkevît. Bele. Mesela dibû nimûne hat dahêt tate nivîsîn rojnama warê da. Da bêjtê hikûmeta Herêma Kurdistanê gujmeyê meselen 4 milyon dolara bû devela Şingal terxan kir. Şingalê an Şingal. Çünkü ne ama bes na çünkü nivîsîn yer pêş çavê tungu bes ez dê terkîz dikim. Bele. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû devela Şingal terxan kir. Yani eger de hikûmeta Herêma Kurdistanê bît vêt ewadî jî devera Şingalê bît. Tu bû çi Baş ev pirseka dî jî bo nimûne. Zankoya Duhok. Mebesta min evel ser dergehê Zankoya Duhokê hatiye nivîsîn. Ew êya Duhok. Noke noke te te devê xwe şîrîn kerem kir te gotê li ser derê Zankoya Duhokê hatiye nivîsîn. Belê ev xwe ez derçûyê zimanê Kurdî me û ez masterê dixinîm lewa ev pirsa li ser min ser kar kiriye. Belê te te bi xwe kerem kir te got ziman te got zankoya Duhokê. Bes wextê dinivîsin an wextê tête rojname. Radyoya Duhokê. Îhtîmala gelek ji wa kur û keçê ku vê gavê li televiz radyoya Baş yanî şol te negehand kî ji wana diristir e bû çûna te. Taban ewa ewa te got te kerem kir. Yanî zankoya Duhokê diristir e. Bes Ewa ê werdigirît. Bû me nekir ji ber ku seydayekê ku min nevê navê wî bînim gotê ma camiet Duhok tê de tewandin. Min got bira ew zimanê erebî ye ev e kurdî ye. Yanî her tu neşê pê zimanê kurdî bike pêlava zimanekî wekî erebî de. Berva jî wê jî nabe. Tu neşê erebiyê jî bike pê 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 zimanê erebî jî bike pêlava zimanê kurdî de. Zor baş doktor yanî em bizivrîne ser pirsa giring medya dê çawa şêt van arîşan çare biket ku zimanî de heye. Mebesta min ew bû yanî êkkirina zimanê kurdî li destpêkê li gramerê ve dest pê diket. Yanî ev rêzimana zimanê kurdî wekî te kerem kir diviya zankoya Duhokê em şermê ji xwe nekin. Yanî gelek hizir dikin heker bibêjinê zankoya Duhokê şerm e. Heke gotê nizanim ez gelek cara dibînim. Îca tiştek dî jî heye doktor yanî ew nivêsiye zankoya Duhok lê eger temaşeyî ew name û bi taybet nameyên master û doktorayê bikey li serî nivêsiye zankoya Duhokê ew qutabiyên ku nameyên xwe pêşkêş kirîn. Yanî li dergehê tiştek yani ev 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 du ev du faqiye bû çiye ma kîş kiş rast e yanî vê yanî Rêkêxistina rêzmanê, rêkêxistina wê karekê gelekê zehmet niye ji aliyê ji aliyê zanistî ve. Baş. Bes eger me bivêtin em em xwe em xwe bi xaliqê zimanê kurdî dabinên, em hizir keyin zimanê kurdî ji me dest pê diket, ez biryarê didem zimanê kurdî çi bîtin ew tiştekî dike. Mixabin gelek zimanzanên me hizir dikin ew xaliqê zimanê kurdî. Baş e doktor li gel me bimîne mamosta ji bilî Rojnamevanî û nivêseriyê hûn rêveberê pertûxanên giştî ne li parêzgeha Duhokê. Yanî hûn ji marespardinê jî dene nivêser û ew wergêrên ku li bere pertûkekê çap bikin. Bo vê yekê we standardek heye, we mercek heye. Ew pertûk bi çi awayekî hat bîte nivêsîn? Belê. Di rewtê giştî yê Herêma Kurdistanê de her sala notoyekê an bêjin notoduyê piştî perleman hatiye pêkînan heta nûke hîç sansorek li ser nivîsînê û hizrê nîne. Yanî doktor çawa binivîsî, tu çawa gotara xwe binivîsî, ez çawa pertoka xwe binivîsim, doktorek, zanayek, roşenbîrek, hunermendek Kes bi wê pê de bi wê nivîsînê de naçît û şûlê kesê jî nîne û dezgehek jî nehatiye raspardin ku pê de biçît. Yanî bûn ez te nimûnekî înim bo me hindek cara pertûkê ên zimanê wê Siryanî ye, Mesîhiyê Duhokê. Zimanê wê Tirkomanî ye, Erebî ye, Îngilîzî ye. Em nizanîn. Yani em wê seriyê we stafeke bixînît. Belê ev az dê mesela. Navaroka. Ne navarok xwendin şûlê kesê nîne li Kurdistanê. Halete Axir madam şûlê kesê nîne bû çî dema pêşangeheka navdewletî tê te vekirin. Tên sêrçekê dikin ka ew pertûkên ku hizra tundrew tê dabî. Te nehêla timam kem ji ber Baş e. Timam ke paş vê pisyarê jî ji bîr. Haletekî bi tinê heye rewşeka bi tinê eger pertûkek handana kuştinê û îrhabê û têkdana bijinbirayîniyê û pêşvejiyanê û ewa tişta biket em dibêjîne eve Kewate tê te xwendin. Bo me bo me dest nadetin eve Kurdistanê ça bibît û belav bibît. Eve bi tenê ya heye. Ya dî tu helbesta binivêsî, mêjûyê binivêsî, tu çi dinivêsî Kurdistanê ew qanûn û yasa û sîstemê li Kurdistanê heyîn dê bêjin cumhur xwendeva dê biryarê derkane ev pertûka te ya baş e an ne ya baş e û rexne. Yani tiştê dî. Ya dî em kesekî jî nazivirîn nebe bêjînê em dê pertûka te firrekeyne cihekî an lijneyekê an rêveberiya giştî ya pertûkxana an heta wezareta rûşenbîrî heta em nexînîn em nadên. An ku sansor û reqabe û çavdêrî û û li hindavserî û biryara bilind evel Kurdistanê nîne bi goreyî wa qanûnê di perlemanê Kurdistanê û bi îmzaya serokê herêmê wekû bilindtirîn desthilata siyasî li herêmê hatine derêxistin û. Ev kar pê têne kirin. Ya dît mînîtin ji ma re spardinê pitir bo rêkxistinê ye. Em zanîn salê de çend pertûk hatine çapkirin. Ew pertûk yê roşenbîrî bûn, yê zaroka bûn, yê geşepêdana mirovî bûn, mêjo bûn, ziman bûn. Pitir bo amarê ne. Pitir bo amarê ne û rêkxistinê ne. Yanî bo nimûne ez şêm bêjme te li sala 2016 an hevdê an hevdê min şûl kirî yanî berî min jî ew amar hemiyê hatine parastin. Ez şêm bêjme te filan salê de filan heyvê de çend pertûk çap bûyne. Baş yanî pirsa zimanî û rênivêsê de we çi standardek nîne. Neme, manê min Wekû pertûkxane merhaba. Neme, serîh jî gote te li herêma Kurdistanê xirê şolê kesê nîne bêtin pertûkate teqîm ket kapkêr teb'ê têt an ne. Eve hema nîne. Baş e doktor bibore dê azadet bes kivanekî demin. Doktor ew konferansên zimaniyên eve çend sal e li navendên akademî li Kurdistanê têne kirin. Hizireka wiha kiriye ku sansorek ji bilî ji layê navarokê ji layê ruxsarê ve ji layê zimanî ve li ser pertûkan hebît. Hizireka wesa hatiye kirin. Hindî ez zanim damezrandina Kora Zanyarê Kurdistanê an eva ku em nûke dibêjîne navê xwe gorê ew jî trajediyayek bî xemek bî ku navê xwe kire akademiya. Divê naveroka wê yanî ya damezrandina wê her bo vê mebestê bîtîne. Nî ku va tişta rêk bêxît aliyê ziman zimanî êkî ji wa tişta ye. Mixabin vî rolê ranebîne. Û gelek cara gelek sazî û dezgah hene mumkin e ku xwe li xwe li hikûmetê jî bilindtir bibînin an derveyî desthilata wê bibînin. Bo nimûne hing zanin televîzyona Rûdawê va çend salê çûyî mixabin peyveka li gelek şiwan bes yek ku zêdetir şemiya deng jê hatî peyva kajêrê bî li şûna saetê bikarîna. Yanî wê mentiqe wê mentiqe ve ku kadjimêr ew alet e yê ku demê dijimêrît bes meselen kajêr ew pîvana wê demê ye meselen ewa ku em bêjinê 60 deqe 60 deqe dibîte kajêrek. Lê her heger tu berê xwe bikeye ferhengên kevnên Kurdî de bo nimûne ferhenga hembana borîneya hejarî de jî kajêr mena wê orgazm e. Orgazm yanî ew rehetbîna piştî emeliya seksê. Çi eleqet saetê ve û 60 deqa ve niye. Biryareka tekrewane û ya bê guhê xwe dana çi tiştekî ya televîzyona Rûdawê bî. Zor baş e li gel me bimîne. Devê gelek kes ji. Baş e diktor. Mamosta me bas li wê standardê kir ku nîne li Herêma Kurdistanê bi giştî ne bi tenê li dev we. Lê ez çawa du pertûkan bînim her du pertûk yek bi şêwazekî hat bîte nivîsîn her du nivîserên deverekê ne yanî her du li Duhokê ne lê her yek staylekê ciyawaz heye. Yanî ev e bi xwe bûye taybetmendiyek bo nivîsera ku xandevan bi rêka têkistên wî nivîsînê tu biniyazît. Ev xwe asayî ye yanî heta li welatê derve jî dibînî du wergeran an du pertokê di heman biyav de li felsefê yan derûnnasiyê du pertok yan sê yan pitir yê heyn û her yekî jî astê xwe ye heye. Gelek cara wextê me li zankoyê dixwend da bêjine me filan pertok Êkê Misrî ya wergêray, wergêrana wî gelek baştir e ji ya evê Urdinî an evê Libnanî bo nimûne. Ev e asayî ye heta li Kurdistanê jî. Yanî bigavê kak doktorî jî ev sohbete kir. Kîmyager îhtîmale sê mirova ya wergêraye Kurdî û ew zimanê wê jî ewen zaravê me yê badînî ye. Bila sê wergêrin bo min ya doktorî xweş e, bo min ya wî biraderê dî xweş e. Ew dibêjît rexnegir û xwendeva dê vê biryarê den Kanê aya ew bijîn nivîsîn an ew bijîn berhem kîj bûyî baştir e, kîj bûyî xweş. Baş evet viya vê pertûka yanî tiştekî dî et rojnamekê de. Ne heta meselen tiştekî dî yanî bû nimûne di pertûkeka mêjoyê. Tu diçî heman pertûkan heman babet tefsîra Quranê 20 mirova ya şirove kirî. Em te seydayê filanê heye seydayê filan û seydayê filan. Tefsîra şe'rayê Cizîrî jî pênc şeş şirove kirin bû. Alvêrê mebest pê çi ye ka Karzan? Tu wextê azadiyê de nivîserî, tu yê reha piştevaniyê lê dikey ku çi sansor hindav serê te nînin da dahênan çêbît. Domayiyê biryarê kî dê det xwendeva û rexnegir dê den dibêje nivîsîna Karzanî geleka baş e û ya Îsmaîlî niha baş e. Ew Baş ew pertûk tê rojnamekê vekey du gutarê di nav de. Şêwazê nivîsîna wan du nivîsera jêk cuda ye. Yanî nabît rojname standardek hebit Wekî ya giştî bî dewa xelk pê ta Manê destpêkê me got eger te du birader hebin ji jora dengûbasa kar bikin êk bo nimûneyê Akrê bît êk yê meten bêjin yê Kurdê Êzdî bîtin. Tu heker her duka te filterekî serdatir nebî zimanê wa bikete êk, bêguman êk dê kete çarşembû, êk dê kete çarşembî, êk dê kete çarşemb. Ew ya li bîra min yanî. Ji vê rê dê çi êtin? Naçibî tu bêjin tu neşreyekê de, belavokeka dengûbasa de tu bêjî evro çarşembû an evro çarşemb an evro çarşembî. Bo nimûne yanî. Heta min hinekê jî li dev xwe nivîsîn. Yanî tu wextê dibêjî dihok û tu dibêjî dihokê xwe di dûrê eve êkla bibînin kanê ew e yan ew nîne. Bo nimûne tu dibêjî panorama azadî. Dereser dergehê wê nivîsayî panorama azadiyê. Bo nimûne yanî. Baş e ew ya ya resen e azadî peyveka xweser e dûmahiya wê elle ye ewan bêjînê bizwên. Tu wan yêyeka Baş e ev xwe eve hevdijiyet gel wê Zankoya Duhok ya diktorî behs kirî me kiriye nimûne. Bi car vê rêgê mînîtin wekî min gotiye te sansor li ser nivîserî nebî dahênanê pitir dêketin. Bigav kê biraderekî hey 20 kitêbê çap kirî. Baş e. Tu bi kurtî eger. Xelas ez min çi Baş e. Diktor dayî pirsa min ew e cîhan berev pêşkeftinê çî dahênanên mezin çêdibin rojane bi dehan amêrên Pêşkeftî têne Herêma Kurdistanê her êk navekê biyanî li ser e. Yanî nabît Akademiya Kurdî hizir di hindê da biket, ew amêrên ku tên yanî hizir di navekê da biket ku tameka Kurdî jê bihêt. Seydayê Karzan dîtina min wekî me got te gelek cara digel Kekê İsmail behsê şêwazê kir. Şêwaz heke ez wekî tê digem Kurdî style bît Gelek asayî ye staylê min û yê te û yê kek Îsmaîl cuda bît. Lê heger mesela te bi rastî rêzman e, ez digel te me. Enî divêt rêzmana me êk bît. Wekî me got tu neşê bêjê zankoa Duhok heger te rêzmana te Baş e nimûne kadî yanî karê dibe, dibet, dibit yanî ev e Her sê bi êk raman bi sê şêwazên cuda tu rojnamekê de renge tu bînî. Em şên em çên em çên saet ar ser bi babetê bafê bes ez de Baş e eger bi kurtî caba wê pirsa me jî bideyî derbarê Akademiya Kurdî çunkî ez bawer im demê me bi dawî hat. Bi ser çava. Dibit an dibe an ew em çên hemiya jî parêzî. Mesela bo nimûne zimanê Îngilîzî de vê gavê jî digel da bîtin. Bo nimûne wextê tu bi şiklekê normal di nivîsîneka rojnameyekê de bît, kitêbê di mektebê de, dibistana de bîtin yanî tu dibînî you tête bikarînan. Thee û û Baş e. thee nayête bikarînan. Meselen berê di bes noke heger êk Quranê wergerîte ser zimanê Zor baş e. Diktor ew amêrên biyanî navên wan metirsî ne bo ser zimanê kurdî yan ne? Ez wê jî dikeme du deste. Destek ji wan ew in ew ê ku gelek girêdayî zanistan e, gelek girêdayî hizrên dînê ku dikevine di zanista de. Dîtina min divêt ew bêne kurdandin. Ji ber ku tu dê Zor baş e. Harîkariya çêkirina çêkirina sîstemekê hizrî key. Bez hindek tişte ne mumkün e meselen vê gavê wekî Bluetoothê şer niye em Kurd bikeyne navekî Kurdî bû bînîn Bluetooth yanî wekî wekî teknolojiyeka taybet e. Yanî eva jî Baş e diktor. Çavekê wek hev berê xwe nekete ser çava. Gelek spas Diktor Lezgîn Çalî şarezayê zimanî û nivêser û werger herwesa mamosta Îsmaîl Tahir Cangî rojnamevan û nivêser gelek spas ku bo dema demjimêrekê hûn mêhvanên me bûn. Bînerên hêja gelek spas ku hûn jî di vî demî de Bînerên me bûn. Ez ev rûkel şûna hevkarê xwe helbet Luqman Asîhî di bernameyê Tîroj de li gel we bûm. Spas bo bîneriya we.